بیرانی نوا ریا مرونی دکر ev çadaki gelek vatedar em dibinin ji ber ku rêberê gelê Kurd rêber apo layıqê hemî tiştiye ji bo wî ji bo azadiya wî ya cesteyî ya fizîkî her tişta bikeve ser milê me divê em bikin ya îro şmetê li vê derê li vî cihê em ji welatê xwe hindek dûr em dikarîn vê bikin û eger bêxwestin çalakiyên cuda jî çi hebe bikeve ser milê me em ê bikin. Niha pêvajoyek ya aştiyê dest pê kiriye û berdewam dike. Her çendî gelê Kurd û em jî tê de piraniya me, baweriya me dagîrkera nayê, baweriya me dewleta Tirkê nayê, baweriya me karbidestê Tirka, Farisa û Ereba nayê. Lê baweriya me rêberê me tê, baweriya me serokê me tê. Mînakek ya wê ji ber ku ez hindek zanîstê min derbarê ol de hene, ez dixwazim mînakekê ji wê bidim. Mînakek ya girêdana bi rêbertiya me ve wek mînaka girêdana Ebûbekrê Sedîq bi Mihemed ve aleyhisselam. Dewrê Mihemed çûyî ezmana şeva Mi'racê Ebu Cehel henekê xwe pê kirin. Xwest millet jê dûr bêxe got Mihemed tu nedixwayî tu kî vebî got ez şevê dî çûma Qudsê ji Qudsê çûma ezmana û ez satî me min rê de kerwanekî hewel Şamê jî dihat min dît devekê we wenda bibî min nîşanî we da pirsê ji we bike got tu vê ji dil dibêjî got belê got tê vê ji girsayê re jî bêjî got belê rabî wî bixwe ji bo teşhîr bike girse kom kir civay kom kir got kavar Mihemedê şewre tişkê bêjim demê Mihemed ji war axivî got ez solê çûme hindeka bawer ki hindeka bawer nekir dawiyê çol Ebûbekrê Sedîq gera hevalê wî yê herî girêdayî bî got ez ê Ebûbekrê jî bînim ez ê ji Mihemed vekêm bila haşa derewê wî bibînim. Demê hat Ebûbekr dît got tu zanî hevalê te çi gotiye got çi ye got bêje ez şevê dî çûme Qudsê ez ji Qudsê çûme ezmana û ez hatîme. Got Mihemed ev gotin gotiye got belê got heger Mihemed gotiye rast e ez bawerim. Ev tiştê xarîqulade, tiştê mucize, tiştê mentiq jê negire. Çawa Ebûbekr ji Mihemed bawer kir, divê em jî bi wî rengî ji rêber apû bawer bikin. Divê baweriya me ya bi rêber apû ne wayî baweriya serokekê, rêberekê, mirovekê normal bit. Divê baweriya me baweriyekî wek mirovê bawermend û pêxemberwarî be. Haşa em nabêjî serokê pêxember e lê çawa baweriya mu'min gibi peygamberekê tê welê jî em bi rêber apû bawerîn ew tiştekê dizane pêv ajoyê rêve dibe û dê ser jî bêxe. Em di wê baweriyê de ne em di wê qenaetê de ne. Çiqa evên derdor, evên tupêneqedayî, evên dijî doza me, dijî rêxistina me gotinên kirêt û nelcih dibêjin entegrasyon, asimilasyon e, bişaftin e. Lê nerast e. Entegrasyona demokratîk gerek em serokê xwe fêm bikin. Bara pitir milletê me tê nage, em tê nagîn serok çi dibêje, rêber çi dibêje. Entegrasyon ya demokrat tevilbîna civakê ye, tevilbîna çandê ye, tevilbîna ziman e, tevilbîna urf û adetî ye. Em entegreyî Tirka bîne. Türk mêvanê me bîn em entegreyî we bîne, ne em ê nîga bibîn. Divê niha ew entegreyî me bibin. Çima? Çiku em zimanê we zanîn. Em mandêl nakîn, em erê dikîn, em çanda we zanîn, em urf û adetê we zanîn, em zagonê we zanîn, em hemî ştê we pêk tînin. Em entegreyî we bîne. Divê ew entegreyî me bibin. Ew zimanê me erê bikin, çanda me erê bikin, tureyê me erê bikin, civaka me erê bikin. Mafê me erê bikin, azadiya me erê bikin, hingî entegrasyona demokrat çê dibe. Bi vê buneyê
هندک دبیجن اون خوانناس نزان ریبر آب و آزادی نخوازه ریبر آب و کردستان نخوازه ریبر آب و سر بخواهیتی نخوازه او همی او نزان سختکار دم شر دکه دگو چه ما ریبر آب و شر دکه نه آشتی شبیه بیه چه ما آشتیه دکه ام با گوهدار نکین ام گوه خواه ندیواره ریبر آب و نه کردستان تدخوازه تنتخوازه توای ترکیه توای آنادول کردستان باز با باز دخوازه ترکیه همیه دخوازه نه پارچه نه پچکی ام بوی باوریه دانه همیجی ده به دست خستن ام ببین خواه همی ولاتی و ام سر بکوین بس فلسفه و ریا بر آب و بخوینا شهیدا سرکفتن یامه ام دوباره بجیهین بخیر هاتی سر چاوا هاتین بجی سروک آب و بجی ریبر آب و شهید نامرن به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه